Stephen O'Brien harîkarê karûbarên mirovî li Neteweyên Yekgirtî li hember civata tenahiyê daxwaza girentiya gehandina harîkariyan kir bo welatiyên medenî ku li Helebê dûrpêç kirîne û li bin destê opozîsyonê ne. Got jî pêdivî ye li ser welatên endam di civata tenahiyê de berevaniyê ji welatiyên medenî bikin. Di wî çarçovî de Supayê Rûsya amadeyî nîşa da bo parastina karwanê harîkariyên mirovî bo nav wan pişkên rojhilata Helebê ku hêzên hikûmetê ji dest çekdarên opozisyonê derînayîne. Lê amaje kire wê çendên Netewên Êkgirtî heta niha daxwaz lê nekiriye bo çûne nav wan devera. Her çende Heleb Di çaveraya êklayîbûna wê rewşa nexwastî de ye ku berûka wê girtiye û çav li destpêşxeriya nêvdewletî ye bo li hewarçûna akinciyên wê û gihandina harîkariyan, hevrkên siyasî û berfirehkirina hejmûna siyasî û serbaziyên zilhêz nêrîn bi arasteyeka dî de dibetin. Di wî biyavî de rojnama Telegraph Di gotarekê de amaje bi wê çendê kiriye, şikestina opozisyona Sûriya Li Helebê bi tenê wêneyê şikestina mezin nabît li hember bizavên berdewam bo herifandina rejîma Beşar Esed, belku dê bîte şikestineka mezin bo hemî wan welatên piştevaniyê li serhildana wî welatî kiriye, di nav de jî Brîtanya. Nivîserê gotara rojnama Telegraf ew çende jî berçav kiriye, eger hêzên Supayê Sûriya berdewam bin parastina astê pêşrawiyên niha, derfeteka guncaw di hember de dê bîtin ku heta dumahiya ev sala bajêrî kontrol bikin. Hevdem dê demekê temam guncaw jî bîtin bo Rûsya. Herwesa desthilatdarbûna rejima Esed bi piştrastî ve amaje bo kêmbûna hejmûna Rojava li Rojhilata Navîn. Rojnameyê rexne jî ji destdahêlana hikûmeta Brîtanya di demê vê heftiyê de girtîne li xwe bi dîrgirtina wezîran ji bikarînana firokên Brîtanya bo veguhastina harîkariya bo deverên jêr desthilata hêzên opozisyonê rewşê zêdetir aloz diketin Bi awayekê pêdivî bû berî ku hana serhildanê bidet hizir li vê bijardeyê kiriba. Di haletê daxwazkirina jêpirsîna bi lez bû regirîkirinê li Mosko ji bihêzkirina pêgehê xwe ku xudan desthilata serek ye di deverê de pêdiviya bi rêjeyeka berçav pişt bihête girêdan bi rewta bihêt ya Emrîka ku di niha de bi guherîna sîstemê siyasî de derbas dibîtin. Li dumahiya gotara Telegraph ew çende berçav kiriye ku dirişmên Trump di demê bangeşeyan de metirsî ne bo ser wê çendê ku li ser astê derve siyaseteka goşegirî peyrew biketin û bi tenê giringiyê bidet bi wan pirsên kartêkirina rastewxwe li ser berjewendiyên Emrîka. Hey.